Em karazê û mamosteyên Kurdî bidin berhev. Hûn ê bêjin çi eleqeya karaz û mamosteyên Kurdî heye? Em binêrin. Pêşî karaz li ku dere? Karaz navçeyeke Amedê ye. Navçeyeke piçûk e. Li vê navçeyê ney heb dibistanên navîn hene. Li aliyê din Wezareta Karên Perwerdehî ya Tirkiyeyê 20,000 heb mamoste îsal wê bigire kar. Di nav van 20,000 mamosteyî de tenê 10 kontenjan ji bo Kurdî veqetandine. Ew 10 mamoste wê li ku derê dersê bidin? Çima 10 mamoste? Çend navçeyên Kurdan hene? û li wan navçeyan çend dibistan hene? Li gor sîstema Tirkiyeyê di dibistana seretayî de perwerdehiya bi Kurdî tune ye. Di dibistana navîn de tenê hefteyê 2 saet xwendekarekî dikare dersa zimanên dijîn. Tenê 2 saet. Yani di 4 polên pêşîn de ku dikeve dibistana seretayî dersa bi Kurdî tune ye. Piştî 4 salan sinifa 5, 6, 7 û 8 ji vana jî dibistana navîn tê gotin. Di van dibistana de xwendekar dikarin dersa Kurdî hilbijêrin ji bo 2 saetan. Baş e, dema hilbijêrin mamoste hene? Na. Em li navçeyan mêze dikin tune ne. Loma em mînaka karazê didin. Karaz yek ji navçeyên Amedê ye. Neh dibistanên navîn hene têde. Ne yên seretayî û lîse. Tenê em qala dibistanên navîn dikin ku dersa bi Kurdî dikarin di wan dibistana de bêne hilbijartin. Me li lîsteya perwerdehiya netewî a Tirkiyeyê mêzekir tenê ney heb dibistanên navîn hene. Di wan dibistanan de tenê yekê de polekê bê vekirin. Ez qala 2 polan 3 polan jî nakim. Tenê polekê bê vekirin 10 mamosteyên ku îro Wezareta Perwerdehiyê wê bigire kar têra karazê nake. Binêr û em dubare bikin Wezareta Perwerdehiya Netewî a Tirkiyeyê tenê 10 mamoste, 10 kontenjan ji bo Kurdî veqetandine lê ew tenê têra karazê nake. Ku li karazê anha dersa bi Kurdî tune ye. Yani em qala navçeyên din jî nekin. Li cihê farqîne bismile. Çi zanim? Navçeyên bajarên dinin. Nehewce em qala wan jî bikin. û wezaret jî radibe tenê 10 mamosteyan ji bo Kurdî vedixetîne. Baş e ji bo Kurdî 10 mamosteyan vedixetîne ji bo zimanê din çi dike? Mesela Erebî îsal 262 kontenjan ji re veqetandine. Ji bo Kurdî tenê 10, ji bo Erebî 262. Ji bo Kurdî tenê 10, ji bo Almanî 288 kontenjan. Ji bo Kurdî tenê 10 ku têra karazê jî nake, ji bo İngilîzî 968 kontenjan. Xalek din balkêştir heye. Ji bo Rûsî 16 kontenjan veqetandine. Mesela li kîja navçeyên Tirkiye Rûs serdestin. Gelek Rûs hene. Lê ji bo Rûsî 16 kontenjan, ji bo mamosteyên bi Kurdî 10 kontenjan. Nizanim hewce dike em tiştekî din bibêjin. Rewş ev e.